Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê çîroka serkeftinekê wek her çarşem em rohniyê davêjin li ser çîroka keçeke yan xurteke me yên ku li derve dijîn ev pencereyê jî ji bo revenda me ya kurdî tê de em rohniyê davêjin li ser çîrokên wan, jiyana wan, xwendin, xebat û serkeftinên wan. Îro jî em ê behsa çîroka xortekî kurd ji Rojavayê Kurdistanê li Almanyayê xwendina firokvaniyê dixwîne û hînî firînê dibe. Îvan Mihemed niha bi riya telîfonê bi me re ye ta ku behsa çîroka xwe û vê xwendinê li Almanyayê bike. Dem baş Îvan. Dem baş, çawa ne? Tu baş bi em baş in. Sax be, ez baş im, sax be. Gelek spas ji bo te Îvan ta ku em behsa em li çîroka te guhdar bikin em û xelk her wiha jî em behsa ev hînkirina ku tu jê hez dike hînkirina firînê firokvaniyê lê destpêkê berî em behsa firokvaniyê bikin û xwendina wê ka em û xelkê ji nêz ve hinkî te nas bikin Îvan kî ye gelo Ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê yê ji kengî li Elmanyayê dijî kerem bike. Ez navê min Îvan e ji bajarê Qamişlo me û ev du sal du sal û nîvê min ez hatim Elmanya. Min tê de ziman jî xwend û û niha wê cezfirokvaniyê dixwînim. Belê. Baş e Îvan niha destpêka te ev du sal û nîv tu li Elmanyayê dijî. Ew destpêka tu giha wê dekê çawa bû? Ji ber ji ji Qamişlo tu çû bajareke din, çandeke din, zimaneke nû, zehmet bû yan na ji te re? Rast e, pêşî gelkî zehmet bû li ji xwe xisûsan li Elmanya gelkî ev bîroqratî heye û pelik tiştê wilo zehmet in. Belê. Dibira ziman ziman jî zehmet bû. Ha ha. Te derbas kir. Civata we jî gelkî yanî ne weke ya me bû. Cuda ye Îvan. Bi çawa cuda ye ew civaka wan bi çi ne wek ya me ye li gorî nerîna te? Civaka wan a yanî xwendin gelkî hez xwendinê dikin û biçî girtî ne jî Alman weke gotî ne weke me ne. Belê. Baş e Îvan ka em behsa vê xwendina han bikin. Destpêkê çima firokvanî? Diyar e tu ji firînê hez dikî. Bi Xwedê min got em ê vê tişkî nû bikin, xwendineke nû bikin. Kêfa min jî jê re hat ji firokvaniyê re. Belê. Û cim me ev tişt ne şaî ne bela kiriye. Rast e. Nexasim civaka me yê kurdî jî. Berê. Erê gelkî tiştê were lazim in. Aha. Baş e Îvan tu çawa derbasî ev beşê han bû ji xwendinê li wê tekê em bêjin ji ber helbet wê şert û mercên wan jî hebin ta ku xwendekarekî yan kesekî bixwaze vê xwendinê bike yan bê rahînkirin, tedrîbkirin. Tu çawa derbas bû şert û mercên wê çi bûn? Niha li Almanya yanî biçkî sertir e her tu bixwînî xwend teyaran. Yani gelek medreseyê teyaran hene, gelek dibistanê teyaran hene. Belê. Belê. Lê lê hinek hene ji wan mezin weke Lufthansa ewna şiroteya biçkî biçkî yani giran in. Û bihanên jî pir. Mesela ez çûm biçkî medreseyeke biçûktir. Pir bihanên jî pir Îvan. Erê gelkî bihayê xwendina teyaran kêma kêmayî 7000 euro dikelife. Belê. Ev dema ku dibistan bi yan akademî bi ne zanîngeh bi, şert û mercên wan dijwar in yek jê jî ku gelekî bihayê bi hezarê euroya tê destnîşankirin wekî derfet eger kesekî bixwaze ne bi riya zanîngehê. Baş e niha ew şert û mercên ku te pêk anîn çi bûn? Ziman bû çi bû Îvan? Niha bi xwe zimanê almanî li vir lazim e yanî Belê. îngilîzî muhimtir e bes almanî got dixwazî bi şixul şerîkekê teyaran de li Almanya Belê. şertê wan e şertê wan e zimanê almanî mistewa bê do bi ter hebe kêmayî Belê. û xwendinê tu dikarî 16 salî dest pê kê bes gelek gelek ji 17 salî dest pê dike ji ber got nikare şehada şehada teyaran illa ku emrê te bê 17 sal tu bistêne. Belê. û ya ya siya fehseke tibî jî heye fehsa bijîşkî. Belê. Ew jî çavêyekî fehs dikin, guhêyekî fehs dikin, mêzên yek laiqe sihiyên yek bibe firokvan. Belê. Baş e ina. Niha ev şert û mercên ku gerek pêk bîne ta ku dikeve ev beşê ku Tirk derbasî wê bûyî ji bo xwendina firokvaniyê û wek bi erebî tê gotin stendina ruxsetekê ji bo em bêjin ajotina ew cûreya teyara ya ku xwendekar dixwaze bajonê dema ku xwendin derbas bike yan ew tedrîbahanê bi dawî bike. Niha Îvan me em behsa niha tu çawa tê fêrkirin firokvaniyê li vê akademiya ku tu lê yî yan yane çawa yî şêweya wan ji xwendinê çawa xwendekar fêr dibin firokvaniyê tewrî heye pratîkê jê heye? A di beş hene ya praktîkî û ya ya nazarî jî heye teorî. Pêşî em teorî dest pê dikin teqriya sê çar heyva em teorî dixwînin. Ev ev tarî biçûk in pêşî em ser tarî biçûk dixwînin. Sê çar heyv teorî û piştî wê navê em çin emelî piştî ku îmtîhana nazarî biqedimên. Belê. Hûn emelî çawa fêr dibin? Teyare ekîd li wedekê heye hûn têne wek bi erebî tê gotin muhake çêdibe. Hekî ev ne dûr e dimîne piştî ev ser tarê mezin e. Ser tarê biçûk cih de me dixine tarê biçûk de û min derib li aliyê rastê rûniştiye û ez aliyê çepê me û em di hewayê difirin û ji me şerh dike. Belê. Yani cih de dihêleyek tehekum tê pê. Aha. Niha ta ku tu vê xwendina han û perwerdeya han bi dawî bikî niha çend meh ev xwendin ta ku bi dawî bibe û çiqas hêjtar mayî ta ku tu xilas ki? Niha li Almanya xisûsan cewê vir ne zêde baş e û yek nikare domen bifire ku cew ne baş be nikare bifire. Berlo dibêje du sal heta sê sal e teqrîben lazim e. Niha divê du sal heya sê sal ta ku tu bi dawî bike ev xwendina han. Em bibêjin çima dema ku seqa ne alîkar be ev yek bandor dike ji ber divê Îvan li ba ew xwendekarê han saetên firînê jimarek hebe ta ku karibe dûra jî derbas bike. Saetê firînê divê wek bibe firokvanê ta ser balafirke mezin kêmayî 250 saet ji te re lazim in. Belê. Ev te divê misaedê kapten, alîkarê kapten. Baş e. Û dû re vêca piştî piştî ku saetê te zêde bûn dikare bibê kaptenê reîs. Belê. Îvanka min ji xelkê jî bidin xuyanîkirin ku xwendina firînê li Elmanyayê çawa yê. Di cûre henin, di şêwe henin, di rê henin. Yek jê dema ku xwendekar berê xwe dide zanîngehê û endezyariya firînê dixwîne, her wiha jî derfetên din jî li wî welatî heye. Ew mijara ku xwendina li dibistanên taybet, li akademiyên firînê yek jê jî nihate li wê dekê dixwîne. Niha Îvan kîjan cûreya firînê niha tu fêr dibe û kîjan cûreya balafiran tê dûra bajone? Niha ser Tarib çûk dixwe dielmênim ev nayê dibêjina PPL, Private Pilot License, ev teyaran xas e. Em xwe ser dielmên. Yanî em ji em ji vê rixsê nikarin para derxin. Em bes kan ez û hevalê xwe bifirin wala hinek mirovê xwe. Malbatî be. Belê. Ne tîjarî ev şêweya han tê nikare bi pera bistîne, ne ji kesên ku ji wan re dajonin û ne dewlet didin. Lê şêweyên din dema ku ew ruxsên din jî dikaribe bi dest bixe wê çaxê dikare pera bistîne. Dikar bike li ser. Erê ruxsa piştî vê nake yek dikare bice pera derxe. Ewna dibêjin CPL. Belê. Niha Îvan. Tu dixwazî di dema bê de em bêjin ruxsê din jî ji firîna balafiran bistîne, tu dixwazî dûra xwendinekî din jî bixwîne? Rast e, ez dixwazim pêşiya vê ruxsê xilas bikim heta talî, heta bi me teyar teyarê am yanî yê teyarê medenî. Piştî wêna belkî ez tişkî dî ji xwe re bixwînim. Belê. Baş e Îvan, li gorî min te şopand ji xwe te hinek vîdyoyan jî li ser înternetê belav dike. Ka em behsa wan vîdyoyan bikin. Tê de tu çi agahiyan dibêji, armanca te jê çi ye? Erê rast e. Berî heyvekê min dest pê kir ez va vîdya ser înternetê belav kim. Rastî armanca min jê ku xortê kurd min bibînin û yanî çilo bêjim Nas kin û dikarin vî tiştî ew jî dikarin vî tiştî bikin. Belê. Û hinek hene nizanin û dikarin vî tiştî bikin. Ji ber lo zehmetiyê dibînin zankarî ya pêşî ji xwe ve dikarin dest pê bikin. Belê. Got ez ê ez ê alîkariya we bikim ji vî alî ve. Îvan çi ne ew zehmetiyên ku di vê xwendinê de heyî? Bi xwedê zehmetiya bêhtir ya nazarî ye. Xwendina nazarî zehmet e. Û gelek pirs lê hene. Kêmayî kêmayî 7000 sual hene. Pir e. Divê ku hemka zanîbê. Divê tu 7000 pirs zanibê. Erê bes ne di carekê de îmtîhanê diqedimê. Mesela îmtîhan qedimand cara pêşî 100 sual bûn di îmtîhanekê de bes berî wê na teqrîben 700 800 sual min xwendibû. Bes yanî niha merhelê meztir de sualya bêhtir dibin. Belê. Baş e niha Îvan şîretên te ji bo keç û xortên ku ji firokvaniyê hez dikin, dixwazin berê xwe bidin vê xwendinê, tu çi şîretan ji wan re dibêjî? Xwedê şîreta pêşî divê îngilîziya we qewîn be. Divê îngilîziya xwe qewîn kin. Ji ber ku ev xwendin bêhtir îtîmade ser zimanê îngilîzî ye. Û riyadiyat û fîzya erê dibêjin lazim e bes yanî esasiyat tenê bes in ez dibêjim. Ne gelkî yanî ew riyadiyata zehmet tê de nîne. Belê. Baş e Îvan. Çi jî yanî. Çi jî? Min got meselen ew sox bin yanî tiştekî cihî nekin, tiştine xelet nekin. Belê nexasim firokvanî ji ber zehmet yanî gelek em bêjin berpirsyarî heye, mesûlî tê de heye. Erê cima ji xwe li Almanyayê wî şada siwaqa ku cimê kî hebe heşt nuqta dine yekî. Bes ku nuqte sê nuqta zêdî sê nuqta ji yekî herin yek nema dikare bê firokvan. Aha. Pir şert û mercên wan î wilo asê heyî divê yek hayî wî jê hebe dema ku derbasî vê xwendinê bibe û çi xwendin jî li wî welatê pir pir ev mesele baş heyî Îvan niha Ez dixwazim vê pirsê bikim, çi alîkariya te kir ku dikaribe em bêjin nigê xwe li ser vê riyê deyne û dikaribe vê xwendinê bixwîne ji destpêka çûyî welatî û kê alîkariya te kir? Xwedê bavê min gelkî alîkarî min re kir û amê min jî li vir hebûn wan jî alîkarî kir û bi xwe pêşiya medrese jî ez jî min jî digera ez çilo bime firokvan li wê dê nizanîbû ewela ez hatim Min ziman dixwend bes min nizanî ka ez çilo li vir bime firokvan. Ez jî ketime YouTube de ser va vîdyoya te mêzand min Kapten Yasir dît ew jî kurmanc e. Wî jî alîkarî min re kir rê şiyanî min kir. Belê. Pir baş e. Silav ji bo bavê te û ji bo her kesî ku bi te re alîkar e. Îvan, niha dema bê te çi proje danî pêşiya çavê xwe? Bi Xwedê pêşî de ez xilas kim, ez vê şadê xilas kim û piştî na min dixwest xwest vegerim welat yanî li welat bişolim. Li belkî ku Qamişlo, metalê Qamişlo ez bê Salihên yê nava welat de. Çê dibi niha Îvan? Pir baş. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî yan xalek min nepirsî kerem bike. Miletê Kurd gerek e xortê Kurd jîr bin, bixwênin. Xwendin ew e ya ku welat kavê avakê, Kurdistanê avakê. Her bijî Îvan, spas ji bo te. Îvan Mihemed xwendekarê firokvaniyê li Elmanyayê dixwîne. Ji biriya telîfonê tu bi me re bû. Gelek spas ji bo te û her dem tu serkeftî bî.